B. Ji nû ve nirxandina anarşîzmê. Tevgerên anarşîst bi sosyalîzma pêkhatiye re hemsal in û bi şoreşa Fransayê re rehên xwe berdane. Piştî şevdeketina sosyalîzma pêkhatî ya rastî piştî ku sosyalîzma pêkhatî bi sîstemê re bû yek, ji nû ve nirxandinê heq dike. Îro hê baştir tê fêmkirin ku nûnerê wê yê navdar Proudhon, Bakunîn û Kropotkin di rexneyên xwe yên li sîstemê û sosyalîzmê de bi tevahî neheq nînin. Tevgereke ku kapîtalîzmê ne bi tenê weke yekdestsariya dewletê û taybet, belê weke modernîte jî rexne dike û xwe ji vê paşve nade. Her wiha li serê herî dijberê sîstemê cîh digirin û bi vê rewşa xwe balê dikişînin ser xwe. Hem ji aliyê moralîst hem jî ji yê polîtîk ve rexneyên li desthilatdariyê dikin bi awayekî girîng para rastiyê di wan de heye. Bandora avahiyên civakî yên jê hatine bi awayekî diyarker li ser tevgerê heye. Beşên arîstokrat ên kapîtalîzmê ew ji desthilatdariyê xistine û zenaetkarên bajêr ên bi awayekî îzafî rewşa wan hê bêtir hatiye xirabkirin, nerazîbûnên wan ên çînî vê rastiyê nîşan didin. Ferdî mane, nebûne xwediyê zemînekî bihêz, nekarîbûne sîstemeke dijber pêk bîne, ev ji nêz ve bi avahiya wan a civakî re têkildar e. Pir baş dizanin ku kapîtalîzm çi dike, lê baş nizanin ka divê ew çi bikin. Eger em bi kurtî fikrên wan kom û îfade bikin, yek. Sîstema kapîtalîst ji aliyê herî çepgir ve rexne dikin. Baştir fêm dikin ku sîstem civaka exlaqî û polîtîk ji hev belav dike. Mîna Marksîstan roleke pêşdebir nadinê, bi awayekî erênîtir nêzîkî wan civakan dibin ku kapîtalîzm wan ji hev belav dike. Ew civakên bi vî rengî paşvemayî û mehkûmî rizînê nabînin. Li ser piya mayîna wan zêdetir exlaqî û polîtîk dibînin. Du du. Nêzîkatiya wan a desthilatdarî û dewletê li gorî Marksîstan hê berfirehtir û realîstir e. Yê dibêje desthilatdarî 100% xirabî ye, Bakunîn e. Dibêjin di berdêla çi dibe bila bibe, divê dewlet û desthilatdarî tavilê ji holê bêne rakirin. Ev nêzîkatî û xwesteka wan utopîk e û di pratîkê de şansê xwe yê pêkhatinê nîne. Dikarîbûn pêş bibînin ku bi xwesipartina dewlet û desthilatdariyê sosyalîzm nayê avakirin û hewldaneke bi vî rengî belkî jî bi kapîtalîzmeke burokratîk a bitehlûketir bi encam bibe. Sisê. Pêşbîniya dewleta netewe ya navendî kirin ka wê çawa ji bo tevahiya çîna karker û tevgerên gelan bi felaket be û derbên mezin li hêviyên wan bide. Ev pêşbîniya wan realîst bû. Di mijara Yekîtiya Elmanya û Îtalyayê de jî Marksîst rexne kiribûn û di vê de jî mafdar derketine. Dîsa ji wan xisûsên girîng e ku divê mirov diyar bike û bîne ziman ku gotine eger dîrok li gorî dewleta netewe pêş de biçe wê ji bo utopyayên azadî û wekheviyê zirareke mezin be û ji ber ku Marksîstan helwesta xwe ji bo dewleta netewe nîşan da ew bi tundî rexne kirin û bi xiyanetê gunehbar kirin. Ew bi xwe xwedî li konfederalîzmê derketine. Çar. Fikir û rexneyên wan ên di derbarê burokratîzmê, îndustriyalîzmê û bajarbûnê de jî bi giranî hatine piştrastkirin. Helwesta xwe ya antîfaşîst û ekolojîk pir zû nîşan dan û di vê de para van fikir û rexneyan bi awayekî girîng heye. 5. Rexneyên li sosyalîzma pêkhatî dikirin bi hilweşîna sîstemê hatine piştrastkirin. Ji wan beşan bûn ku herî baş teşxîs kiribûn ku ya hatiye damezrandin ne sosyalîzm e, kapîtalîzma burokratîk a dewletê ye. Tevgera anarşîst mirov difikirîne, tevî ev qas fikir û rexneyên hatine piştrastkirin û girîng li gorî sosyalîzma pêkhatî nekarîbû girseyî bibe û şansê pratîzekirinê bibîne. Ez yeqîn dikim ku ev ji seqetî û kêmasiyeke cidî ya ji teoriya wan tê. Kêmasiya analîzên wan ên şaristaniyê û ji ber ku nekarîbûn sîstemeke şaristaniyê ya karibe pêk bê pêş de bin. Analîzên civaka dîrokî û pêşniyarên çareseriyê zêde nekarîne pêş de bin. Her wiha li ser wan bi xwe jî bandora felsefeya pozîtîvîst heye. Mirov nikare bibêje ku zêde karîbûne derkevin derveyî zanista civakî ya navenda wê Ewropa ye. Li gorî min kêmasiya wan a herî mezin ew e, di mijara siyaseta demokratîk û modernîteyê de nekarîbûne bikevin nav fikir û avabûna sîstematîk. Hewldana hûr û kûr a derbarê rastbûna fikir û rexneyan de nîşan dane, di mijara sîstemkirin û pêkanînê de nekarîbûne nîşan bidin. Belkî jî statuya wan a çînî di vî warî de asteng e. Yek ji astengiyên din ên girîng ev e, di fikrên xwe yên teorîk û jiyana xwe ya pratîk de nerazîbûna wan a li dijî her cure otorîteyê. Reaksiyona mafdar a li dijî desthilatdarî û otorîteya dewletê nîşan dane, li beramberî tevahiya şêwegirtinên otorîte û nîzaman nîşan dan û vê yekê kiriye ku modernîteya demokratîk ji aliyê teorîk û pratîk ve nexin rojeva xwe. Ez yeqîn dikim ku mijara herî girîng a divê xwe rexne bikin ew e, nikarîbûn rewabûna otorîteya demokratîk û pêdiviya bi modernîteya demokratîk bibînin. Her wiha li şûna dewleta netewe nekarîbûn alternatîfa neteweya demokratîk pêş de bin û ev jî kêmasiyeke girîng e û mijara xwe rexnekirinê ye. Bi hilweşîna sosyalîzma pêkhatî re di roja me ya îro de tevgerên ekolojîk û femînîst tevî civakparêziya sivîl bi giştî pêş ketin û bêguman vê yekê bandoreke erênî li anarşîstan jî kir. Lê timî dubare dikin ku mafdar derketine, ev zêde tiştekî îfade nake. Pirsa divê bersiva wê bidin ev e, Çima nikarîbûn çalaktiyeke sîstemê ya bi îdia û avakirina wê pêş de bin? Ev jî ji hevdûrbûna teorî û jiyana wan tîne hişê mirov. Ew jiyana modern a timî rexne dikirin, gelo bi xwe karîbûn jê bibihurin? Ya rastî di vê mijarê de gotin û gavê wan çiqasî hevdû digirin? Gelo wê karibin dev ji şêwazê jiyanê ya navenda wê Ewropa berdin û gav bavêjin modernîteyeke demokratîk a global a rastî? Rexne û pirsên bi heman rengî mirov dikare gelekî zêde bike. Ya girîng ew e, ev tevger û mîrateya wê ya di dîrokê de fedekariyên mezin kirine, fikirdarên girîng di nava xwe de hewandine, bi fikr û rexneyên xwe di civata entelektuel de cihekî girîng girtiye, karibe di nava sîstemeke dijberê sîstemê de bi awayekî hevgirdî û pêş de biçe were birêkûpêkirin. Mirov dikare li bendê be ku anarşîst ji sosyalîstên reel bi awayekî hêsantir xwe rexne bikin û berê xwe bidin pratîkê. Gelekî girîng e ku di têkoşîna xwe ya ekonomîk, civakî, siyasî, entelektuel û etîk de cihê heq dikin, bigirin. Anarşîst li ser zemînê Rojhilata Navîn di nava têkoşînên şaristanî û şaxê wê yên çandî de hem karin xwe nû bikin hem jî alîkariyeke bi hêz bikin. Di xebatên jinûveavakirina sîstema modernîteya demokratîk de yek ji hêzên girîng e ku mirov dikare pê re îttifaqê bike.